Şervanên YPJ'ê em nihanekê li qada Kobanê ne, em cihê xwe li çeperê şer de digirin. Yanî hemberî êrîşê ku li ser gelê me yê Kurd, li ser gelê me yê Kobanê têne meşandin, em hemberî van êrîşa yanî em bersivê yanî van êrîşa didin. Bi taybet yanî di şerê ku li ser Şengalê jî hatiye meşandin, şerê ku niha li qada Rojava jî tê meşandin, bîrebîr em bi xwe cihê xwe li van şera de em digirin. Ji bona çi? Ji bona gelê me ku Ev axa me ya pîroz ya ku ew qas sal yanî gelê me parastî, çanda xwe ve girêdayî ne, çanda xwe parastîn. Ji bona ku hem ev ax neyê qirkirin hem jî yanî parastina vê axê em bikin, parastina vê çandê em bikin. Ji bona wê jî yanî çi ji me tê xwestin, çi pêwîst bike yanî em heya dawî amade ne. Ji bona wê jî yanî em niha nekî wekî şervanên YPJ taybet ez wekî yanî jinekî êzidî em niha nekî li qada Kobanê ne. Yanî em li vê qadê de em şer dikin, em cihê xwe li yanî li şer de digirin. Yanî bi taybet yanî keçên me yên ku ew qasî ji bona axa welatê xwe, ji bona dayika, ji bona yanî gelê xwe şer kirîn, ew qasî parastina welatê xwe kirîn. Yanî hevalên me YPJ hevalê jin ji bînayata de avîtin, taybet hevalên me yê ku ew qas sal li ber xwe dayîn. Yanî ji bona fikir û felsefa Rêbertî ew qas sal Tekoşîn kirîn. Ji bona wê jî ji bona wan hevala ma bê jî mihada wî li ber xwe bidin. Bi taybet hevalên me yê ku ew porê wan ê pîroz, porê wan jî kirîn, ji bona wan porê wan jî ma bê. Em ê heyada wî tekoşînekî xwe bidin ameşandin di vê qadê de. Em ê heyada wî jî li ber xwe bidin. Bi taybet yanî qirkirina ku niha nekê li ser jinê tê meşandin. Yanî di nava civakê de dibêjin jin nabê silehê rabike, nabê jin şer bike, nabê jin bikeve qadê de, nabê yanî şer bike, bikeve çeberê şer de. Lê şerê Şengalê de me dît yanî ew dayikê me, keçê me yê ku serê wan jê kirîn, ew ê ku li siqaqa dayîne firotin yanî dezdirêjî li ser ciwanê me yê yanî kurd kirîn. Ji bona wan tenê jî ma bê em ê tekoşînekê pir xurt bidene meşandin hemberî vî dijminê dagirker, ev ê ku dixwaze axa me tune bike, ev ê ku dixwaze yanî dezdirêjayê li ser yanî dayikê me, xwişkê me bike. Yanî heya dawî jî em ê li ber xwe bidin, em ê heya dawî jî yanî tola wan dayika taybet tola wan keçê me yên yê ku pora xwe dirêj kirîn, yanî porê wan jê kirîn û ji bona wan keçê me yê ku ji zinara de avêtîn, ji bînayata de avêtîn, ji bona wan tenê jî ma bimê heya dawî li vên em ê li Kobanê de em ê li ber xwe bidin. Yanî heya dawî jî yanî em Kobanê bernadin ji ber ku Kobanê Kobanê yanî qada azadiyê ye, yanî qada berxwedaniyê ye, qada tekoşînê ye. Em ê heya dawî weke YPJ em ê li ber xwe bidin û em ê tola wan şehîdan re bikin. Em ti carî tola wan şehîdan li erdê nahêlin. Taybet ew yanî ciwanên me yê ku yanî ser jê kirîn, ew ciwanên me yê ku xwîna wan ketî erdê, ji bona wan tenê ji me bin ti carî xwîna wan li erdê nahêlin. Heya dawî li ber xwe bidin û her tim serkeftin ya me ye. Ji berxwedaniyê Kobanê de me na berkê xeta fermandar Şehîd Ziya jî dîna nîşanê me dayiye. Xeta berxwedanî jî dîna pîşê me. Pişê me jî şerê giran jî hene. Na dewleta Tirk çeteyê wê jî êrîşî na hedefê wê Kobanê ye. Na dixwaze Kobanê bigire. Li ser wê esasê em kanin parastina Kobanê xurttir bikin. Em çiqa kanin çi bi destê me derdikeve xurttir, daha bêtir rihê fedayîtî, rihê Şêx Ziyad, riha Denîz em tê de bimeşin. Daha bêtir jî em tê de şer bikin. Dîsa berxwedanî 2014 me re vegeriye. Daha bêtir jî em dikarin daha bêtir şerkirinê me, daha bêtir rihê hevaltiyê me, fedayîtiyê me, kêlekê wê jî felsefa seroketî ku ji me re dînayiye, bi ser wê esasê em ê tevbigerin. Ji bo milê moralê jî moralê me 100% e. Na ti carî jî moralê me danakeve beremberî Tirkiyê, beremberî çeteyê wê jî. Na kêlekê wê jî na rojek werê jî Kurdistanê çar parçe jî bibe. A xwe jî xwe çar parçe Kurdistanê yê jî. Daha bêtir jî û amadekariyên me jî ji bo şer jî heye. Em ê rihê fedayîtî jî şer bikin, em ê beramberî wana jî şer bikin. Bangawaziyên me ji bo milet ciwanê her çar parça jî heye. Na werin gel me werin gel me jî. Daha bêtir jî na werin me re destek jî bidin. Na em bawer in jî em hêvî in ji bo gelê xwe jî û gelê Kobanê jî na şev û roj jî qadan in ji bo me, ji bo parastina taqê xwe dikin, taqa gelê xwe dikin jî. Bo çar parçe Kurdistanê jî heye. Werin gel me jî. Em kan giştî wê bêjin. Hemî hevalê jî serkeftin dixwazin. Û em hêvî jî em berxwedanî herî mezin jî bimeşînin. Em berxwedan jî didin û berxwedan ciyan e.